Baş xwendekarên hêja, îro dîsa em bi hev re ne waneyekê nû agahiyên nû. Em gihane beşê xwe yê siyemî ê dest pê bikin. Me li cem xwe her tişt wek em bêjin rêgezê erdingarî ê sereke me nas kirin. Vê yekê em ê bên em ê qata xwe ya erdê qata kevirî me nas bikin. Qata ku ser jiyan dike, erda me ji çi pêk tê, çawa ye, pêkhateyê wê çi ne. Li vê de kêwaneya me bi navê qatên qata kevirî û pêkhateyê wê, qata kevirî û pêkhateyê wê. Em ser ku de jiyan dikin. Temam tê nas bike li ser kîja qatê tu jiyan dike. Li vê dekê gelekî mirov ya em bêjin gelek agahî li ser gerdonê, li ser deryastêrkan, tiştên wek em bêjin ê balkêş di gerdonê jî de mirov gihiştê yê vedîtin tê çêbûn. Demek dirêj jê re hat wek em bêjin standin heta ev agahî, ev lêkolîn çare bûn. Lê li vê dekê em nas bikin bi ev pêkhateyê erdê. Demekê dirêj man heta ku giyan ev em bêjin nas kirin bê pêkhateyê erdê ji çi pê çi pêk tê, çi hevsengî di nav bera wa de heye, taybetmendiyê fîzîkî, kîmyawî heme nas kirin demek dirêj. Ana em bên erda me ji çi pêk tê, çi qatên wê hene. Temam li vê de cem me pêkhateyê qata kevirî ji sê beşa pêk tê. Cem me sê beş in, sê qat in. Tovile, şilteyê û navîke. Ana em karin xweşik li vê dekê em bêjin erda me wek mîna pîvazekê. Tu pîvazê bîne ew pîvaza xwe dema em diqeşêrin ne dema pîvaza xwe tu diqeşêrin gelek pelê wê hene ne. Destpêkê tê cem me çi? Li vê dekê eynê wê jî cîhana me ye wek pîvazekê tê. Ana ev cîhan e li cem me sê qatê wê hene pêk tê tovil, şilte û navîk. Tovil û şilte û navîk. Li vê dekê tovil, şilte, navîk. Sê ne. Tovil, şilte û navîk. Tamam. Tovil û şilte û navîk. Ana em xwe şikl vê dekê diyar bikin. Ev goga me a cîhanê ye. Li vê dekê dema gite xwe şik nas bikin. Bala xwe bidê nêv mirin. Li vê dekê cîhana me ji pêk tê sê beşin, sê qatin, tovil e, ev qata li vê dekê şilte ye û navîk e. Tovil û şilte û navîk. Ana em bên destpêkê tovil. Em ê tovil nas bikin bê çi ye. Li vê dekê tovil ew qata goge cîhana me dorpêç kiriye, goga zemînê dorpêç kiriye, bala xwe bidînê ev tovil e. Gilvêdekê gi qata cîhanê dorpêç kiriye, piraniya vê kevirên wê giranît û baziltin. Li vê dekê dibi dibeş jî cem e. Tovila me dibi dibeş. Tovila parzemîna û tovila oqyanosa. A parzemîn û oqyanosa. Bala xwe bidin goga zemînê, bala xwe bidin cîhanê. Li vê dekê li cem e parzemîn hene, ev cihê kesk. Cê şî jî em zanin av e, cê oqyanosa tovila a oqyanosa û tovila a parzemîna. Tovila parzemîna me got beşa ku parzemîn jê pêk tên. A oqyanosa ku wê dekê ew qaşlê ku di bin derya oqyanosa de ne. Li vê dekê ana av e, mane piştî avê gava ku didakeve wek em bêjin qatik heye. Ew qata hanî em jê re dibêjin tovila a oqyanosa. Temam me naskirina xwe êdî li cem me tovil çi ye? Ew ge qata ge hişk e, ge goga zemînê ji me re dorpêç kiriye. Li vê dekê ji du beşa pêk tê, tovila parzemîna û tovila oqyanosa. A parzemîna me got çi ye? Ew beşa ku parzemîn jê pêk tê. A tovila oqyanosa ew qata ew qaşilê ku gidibin deryaya oqyanosa de yî. Temam? Em herin a dîtir li vê dekê şilte li cem e. A di dua çi hat? Li cem me şilte hat. Di binya li vê dekê tovilê çi cem me bû şilte ye. Yan jî li vê de em karin buaneya a me xêz kiriye em xweşik nas bikin ev me tovil got li vê dekê şilte. Tamam eva reş û şîn ev her du çi ne şilte. Şilte jî li vê dekê me got di binya qata a di binya tovilê ditê piraniya kevirê wê çi ne bazil tên û ew jî ji du beşa pêk tê. Tamam ji du beşa pêk tê. Li vê dekê Şilteya me jî dibi dibeş şilteya jor heye û şilteya jêr heye. Tamam? Şilteya jor û a jêr. Li vê dekê a jor ew beşa dibin tovilê bala xwe bidênê. Ana ev ne tovil in. Beşa dibin tovilê tê. Tamam? Ew beş jî çi ye? Wek tovilê hişk e. Tamam? Ew beş wek tovilê hişk e. Beşa A a jor, şilteya jor di bin tovilê de ye, ew beş jî çi ye? Ew beş jî wek tovilê hişk e. Tamam, em herin a dîtir şilteya jêr. Li vê dekê ana eva reş me got şilteya jor bû, a dîtir şilteya jêr e. Ew em bêjin ew beşa jêr a jêrî a şilteya jor e. Li vê dekê ew qat nermok e, tîr e û hatiye dahirandin. Tamam? Nermok e, tîr e, hatiye dahirandin. Li vê dekê ev me got tovilê, şilteya jor e, piştre şilteya a jêr tê. Çî ew şilte? Li vê dekê me got nerm e, tîr e û çî jî hatiye dahirandin. Li vê dekê em bêjin çiqasî pîvana wê ye a şilteyê çiqasê 2900 kîlometr. 2900 kîlometr kûrahiya vê qatê ye. Qata a şiltey kûrahiya wê 2900 ev agahî kikne di pirtûkê de ye. Li vê dekê kûrahiya wê 2900 kîlometr kûr dibe a şiltê. Tamam me tovil nas kir, me şilte nas kir em bên navîk. Li vê dekê navîk. A eva Hani navîk e. Tamam? Vay em li goga zemînê jî xweşik nas bikin. Ev qata hane dibin qata şilteyê de ye, dibê navenda erdê. Bala xwe bidînê. Navenda erdê ye. Tamam? Kevirê wê jî ji kanzayên hesin in û nîkil pêk tê. Tamam? Me got kevirê wê ji çi pêk tê? Ji kanzayên hesin û nîkil pêk tên. Ew jî dibi dibeş. Li vê dekê navîk jî dibeş. Navîka derve heye û a hundir heye. Bala xwe bidênî va ana li vê de xweşik dixuyayê a derve û a hundir. Tamam? A derve û a hundir. Navîka derve pileya germahiya wê gelekî bilind e. Pileya germahiya wê gelekî bilind e û kevirê wê bi şaftîn e. Tamam? A derve me got pileya germahiyayê gelekî germ in û çawa yê kevirên wê bi şaftîn e. Tamam? Em herin a hundirî. Li vê dekê a hundirî, navîka hundirî. Vay. Ev navîka hundirî bala xwe bidênê. Pileya germahiya vê qatê jî gelekî bilind e. Lê kevirên wê vê dekê hişk e. Kevirên wê hişk e. Çima kevirên wê hişk in? Bala xwe bidênê me got navenda erdê ye. Ne? Di ana ev kevir ne hişk baya. Ev qatên dî wê li ser daketibana. Lê hişk e ji ber çi? Ji ber ku xweragir e ev qadên dî hatine wek bibêjin ser çêkirin. Temam li vê dekê ev naverda erdê ye. Cem me got navîk navenda erdê ye. Navîka hundir çilo ye? Me got pileya germahiya wê gelekî bilind e. Li vê dekê kevirên wê gelekî hişk in. Çima? Ji ber ku qatên dî li ser wê ne gerek hişk be. Temam li vê dekê kurahiya yê çiqasa ye 2400 kîlometre. Temam a navîkî me got kurahiya yê 2400 kîlometre. Vê de me nas kirina xwe pêkhateyê qata erdê çiqasa ne? Li cem me tovil heye me got qata yekemîn e qata a em bêjin erda me dorpêç dike ji du beşa pêk tê tovila parzemîna û tovila oqyanosa tovila parzemîna a gogi li vê de ji parzemîna pêk tê tovila oqyanosa a gogi di binya qaşilê di binya deryaya û oqyanosa de ye. Temam em herin şilte şilte jî dibûn dibe şilte di binya navê a tovilêr dihat dibû şilteya jor û şilteya jêr. Temam şilteya jor û şilteya jêr. Şilteya a jor ew beşa di bin tovilê de ye ew qat hişk e. Şilteya a jêr qata a beşa jêr e a di binya şilteya jor de ye ew qat jî nermok e û tîr e û hatiye dahrandin. Me got dûrahiya yê çiqas e ye? Kurahiya wê 2900 kîlometre. Navîk, navîk dibêjin navenda erdê. Temam di binya şiltê re ye ew jî dibin du beş, navîka derve û navîka hundir. Li vê dekê navîka a derve pileya germahiya wê gelekî bilind e, kevirên wê pişaftîne. Temam kevirên wê pişaftîne û me got pileya germahiya wê çiqasê ye bilind e. Li vê dekê navîna hundir di çiqasê navîna hundir ew jî pileya germahiya yê pir bilind e û li vê dekê virên wê gelekî hişk e ji ber ku navîka erdê ye li vê dekê kevirên wê hişk in ji ber ku em bêjin heme qatên êdî tir li ser wê ne. Temam? Me li vê de qatê xwe nas kir. Em herin qata kevirî. Qata ku tu li ser jiyan dike. Qata kevirî. Temam? Qata kevirî ge em li ser jiyan dikin ew qat ji çi pêk tê? Ana me nas kir pêkhateyê em bêjin qata me a erda me ji çi pêk tê? Tovil, şilte, navîk ne. Em li ku de jiyan dikin? Ji tovilê û şilteya jor. Em bala vê dekê. Temam ev tovil bû. Vê de şilte bû. Vê de navîk. Temam ev me got tovil e li vê dekê şilteya jor e. Em li kwê dekê jiyan dikin? Li vê dekê li tovilê û şilteya jor ava sor min xêz kirî bi sor rengê sor li vê dekê em li tovilê ser tovilê û şilteya jor em li kwê dekê jiyan dikin em li wê dekê û jêr dibêjin qata kevirê. Ev giringiya vê qatê gelekî heye çima? Ji ber ku mirov li ser jiyan dikin li ser vê qatê em jiyan dikin têkilî di navbera van qata jî heye ev qatê erdê ev hersî li vê dekê têkilî di navbera ve hersîya de heye ana me got Navîk a hundirî me got gelekî hişk e ji ber ku çi hersiyê dî li ser in. Şilteya a jêr nermok û tîr e. Temam? Li vê dekê ev ji bo ku êdî di qatên dî li ser wê hene jî ji ber wilo li vê dekê qata tovilî qata hişk e. Temam? Ev taybetmendiyê wê bûn. Li naxwe me nas kir pêkhateyê ê qata kevirî me nas kir hersî. Wê bûn tovil, şilte, navîk û her beşik jî dibûn di beş tovil dibûn tovila parzemîna û oqyanosa, şilte dibû şilteya jor û a jêr, navîk dibû navîka derve û navîka hindir. Li vê dekê qata kevirî jî me nas kir kîja qat e, tovil û şilteya jor e. Ana em giyan dawiya waneya xwe em bi hev re pirsên nirxandinê çareser bikin. Li vê dekê bi hev re ser rûpela 81 a Navê qatên erdê binivîsîne. Qatê erdê çi bûn me got? Tovil, şilte, navîk. A di dua beşên tovilê, beşên tovila erdê binivîsîne. Li vê dekê beşê tovila erdê çi bû? Tovila parzemîne û tovila oqyanosa. A sisiya giringiya qata kevirî çi ye? Ana me got li vê dekê qata kevirî ji ber ku mirov li ser wê jiyan dike. Temam? Li ber ku mirov li ser jiyan dike. Temam, li vê dekê me nas kir, em giyan dawiya waneya xwe û me pirsê xwe yê nirxandinê çareser kir û bibînin xwêr û xweşiyê.